Bi boneya sedsaliya damezrandina bajarê Qamişlo, Komîna Şêwekariya Kantona Cezîrê komxebateke hunerî li dar xist. Îro roja sisyan e temaşevanê hêja ji komxebatê gelek kesên enternasyonalîn êzî tê de hazir bûn bûne mêvanê komxebatê. Şêwekarên wêneyan wêne pêşwazî kirin, bi wêkê li ser wêneyên xwe li warê şîrove kirin bi vêkê 15 tebaxê yan jî komxebata 15 tebaxê dest pê dike û wê di bîstê tebaxê de ango di vê mehê de wê bi dawî bibe.